Hevserokê Partiya Demokratîk a Gelan HDP Sirhedîn Demirtaş piştî ku diyar kir ew ji bo jinû vedestpêkirina pêvajoya çareseriyê dikarin şandeyek bişînin Qendîlê û yek jî bişînin İmraliyê hêviyên aştiyê jinû ve şîn bûn. Li gorî akademîsyenan mirov dikare piştî hewla darbeya leşkerî li Tirkiye û Bakur vê krîzê veguheze fersandê. Lê ger pêvajo dest pê bike jî bi rêbazên berê nameşe. Pêvajoya berê de kîjan xeteyê mezin hebû gerek me li ser vanan bisekine. Mesela wexta em lê mêzê dikin li wira kî evî kîjan gavê kînga demê evî bavê derheqê viya de zelalîkî tune bû. Eger pêvajokî nû çêdî biz gerek berê her tiştî ser viya bisekine yani ser taxwîmê gerek bêseknandin. Çavderên siyasî jî di wê baweriyê de ne ku ger du şande ji bo Qendîl û İmraliyê bên şandin û bawerî bidin hikûmetê mümkün e ku pêvajoyeke nû dest pê bike. Lê ev pêvajo jî bêyî çavdêran nabe. Mesela Selahattin Demirtaş'ın bu açıklamasını Ev bangewaziya Birêz Demirtaş watedar e. Lê tenê bi HDP, Qendîl û Îmraliyê ev pêvajo dest pê bike jî naçe serî. Lewre di hemû welatên cîhanê de ev pirsgirêk biriya çavdêran an jî welatekî sêmîn hatiye çareserkirin. Ger pêvajoyeke nû dest pê bike, muheqeq divê hêzeke sêmî jî weke çavdêr di nava pêvajoyê de cihê xwe bigire. aslında bu iki Li gorî çavderên siyasî û akademisyenan rola rêberê PKK Abdullah Öcalan di pêvajoya aştiyê de gelek muhîm e. Ji ber vê yekê ger rêbê dayîn Öcalan dikare bandoreke erenî li ser pêvajoya ku xetimiye bike. Çavderên siyasî û akademisyen dibêjin ji bo jinû ve destpêkirina pêvajoyeke aştiyê divê du rêbê neceribandin. Yek jê çûyîna İmraliyê, dido jî qanehkirina hikûmetê. Maşallah dekak, Rûda û Amet.